Tu bi navî xizmetî Kurdî derdikevî ser minorê. Medem ku tu bi navî xizmetî Kurdî derdikevî ser minorê, ji keremo te bê demê ku tu derkevî ser minorê tê bi zimanî Kurdî dengkê. An jî navî xizmetî xwe meke xizmetî Kurdî. Medem ku te nav li xizmetî xwe kir xizmetî Kurdî, îcir tê bi zimanî Kurdî tê milet re dengkê. Demê tu hildikişî ser minorê û tu xwe bi xwe Kurd i, tu miletî xwe re bi Erebî deng dikê, îcir tu miletî xwe windo dikê. Ji ber ku tu zimanî Erebî tu quwet li dikê û tu wano hînî zimanî Erebî dikê. Mirov, milet bi çi tê naskirin? Bi zimanê xwe tê naskirin. Demê ku tu bi zimanê erebî tu miletê xwe re deng dike, îcar tu wan hinda dike. Milet winda dibe. Tu derkevî ser minorê, tu, tu kurd i, tu bi zimanê tirkî bi wan re deng dike. Îcar tu çi dike? Tu milet winda dike, tu ne milet tu dor dike. Ji ber ku milet bi zimanê xwe tê naskirin. Erê yanê der yanê tu dernekevî ser minorê ji wê yekê çêtir e. Tu derdikevî ser minorê û derdikevî ku te xwe pêşeng diye, te xwe rêber diye, te xwe serek diye. Medem ku te xwe serek diye, gerek bi rêk û pêk bê gotinê te. Ne dihe gotin erebî bin gotin kurdî bê. Ne 20 gotin tirkî bê du gotin kurdî bin. Yani tu dernekevî ser minorê ji wê yekê çêtir e. Medem ku novî xizmetî te kurdî yê ji kerem û te bê, tê bi zimanî kurdî milet ro denkê. Îcar hinekî rêzê bide xwe ji bo ku ê der dûrê te jî rêzê bidin te. Yanê xwe çişkê îhtîram ke ji bo ku ê der dûrê te jî te îhtîram kin.